سڵاوتان لێبێت، من کۆڤان عزەتم لە پرۆگرامێکی تری پلانی من لەگەڵتانم. ئەم جارە لە بازنەی سێی سنووری پارێزگای دهۆکین. چیایی تەیمور عەبدال مێوانی منە. کاک چیایی ئەمەوێ باس لە پلانی خۆت بکەیت، تۆ چ پلانێکت هەیە کە ئەچتە پەرلەمانی عێراق، ئەتەوێ فۆکس لەسەر چی بکەیت؟ زۆر سوپاس، بخێراتن سەرێ من سەرچاوان. بخێراتن جەنابێ تە و ستافێ کوردستان 24 بکەم ئەنگۆ ماڵا مە و دۆک ڕۆن کرد. سپاس. زۆر سوپاس و ڕێز و سڵاف من هەنە بۆ بینەرێ تەوێت بەڕێز. ئەس چیای تەیمور عەبدالم کاندیدێ پارتی دیموکراتی کوردستان ل پارێزگا دهۆک ل بازنەێ سێ پێکتش قەزایەت ئاکرە بەردەڕە شێخان. پلانا من و بەرنامەێ من پلان و بەرنامەێ پارتی دیموکراتی کوردستانن ئەڤ هاتیە ڕاگەاندن. دیسان هەندە کەیس هەنە من دڤێت تایبەت تەرکیزێ سەر بکەم. تەکەزێ سەر بکەم وەکو هەندە شایستێت خەلکی کوردستانی هەنە بەغداد تایبەت جوتیارێت بەڕێز و ئەو دەڤەرە ئەسلێ هاتیمە کاندید کردن ژمارەکە زۆر شوی خەلکی جوتیارن گەرم و جێت خو ئەوە چەندی ساڵە ڕادەستی حکوومەتە هەرێم حکوومەتە بەغدایت کرین 2014 و 15 هەندێک شواجارێ ئەو پارە نەگەشتێ دەستێوە. هەرچەندە ئەو گەنم حکومەت عراقی وەلگرتی و هێرای و بیە ئار و ئەو ئارژێ بیە نان و نانژە خەلکی خۆری و جارێ خەلکی ما پارێ خۆ نەگرتیە. تەمام ئەوە کاتە کاری لەسەرەکەن ئەمە بەڵێنە بە خەڵک دەدەیت کە بچی کاری لەسەر بکەی و پارەیان بۆ بگەڕێنیتەوە. ئینشەڵا درێغی ناکەین بەرامبەر وێ و بەرامبەر هەر کەیسەکە دی گرێدای بەرژەوەندیا ملەتێ مە بی. دیسان شایستێت هێزێ پێشمەرگەی وەکو دەستوور عێراقێش داهاتی پارچەکەش منظومە دیفاعیە عێراقێ و بێژنێ حرس الاقلیم واجبە سەر حکومەتە مەرکەزی چەوە جێشێ عێراقێ تەجهیز کەت چەکیت دەتێ تەدریبێ پێ دکەت و بودجەی بۆ دانیت و موچەی واژە چ ئاستە بێت پێشمەرگەی کوردستانیش وێ شیوەی بیت. دیسان مە زیندانی سیاسیت هەین هاوشێوە نەکرینە مستحقاتێت تا بۆچێت تا گەلیت بەغدا ئەوش دی کەیسەکی دی بی چکو ژمارەکە زۆر خەلکیشمان دەخواست کری و مافەکی وە تەبیعیە زیندانیت بێرێ و یت خاریا عراقێ شیعە بن سونە بن کورد بن سەر وی ئەساسی تا دنیا زیندان کرن کو بەرەنگارێت ڕژێما بەعسا گوڕ بە گوڕ بووینە بێجا دی بۆ جیاوازیت شایستەی تۆ دارایی دابن. باش کاک چیایی کاندیدەکانی ترش پێشتر کە دەچوونە نێو خەڵک یان لە بەرنامەکانی تیڤیە ئەم بەڵێنانەیان دەدا بە خەڵک باشە کە دەچوون بۆچی جێبەجێ نەکرا ئەو شتێکی ترە بەڵام ئایا ئەمە تەنها بە قسەیە کە ئەڵێی کاری لەسەرەکەم یان بەرنامە و پلانت هەیە بۆی کاری لەسەر بکەی؟ وەڵاهی بەرنامەمان دەبێت ئیشاڵا لەگەل برادەران لەوێ بزانم کی لەگەل دەردەچینە و برادەران لەگەل ئێمە کینە ئەگەر نەبەس برادەرانمان لە بڵین لیستی پارتی لەوانە لیستەکانی تریش کوردستانی لەوانە بتوانین سەرنجی هەندێک پەرلەمانتاری عەرەبش ڕاکێشین قەناعەتیان پێ بینین کە ئەوە حەقەکە دەبیت بدرێت پێم وایە ئەرکێکە و دەبیت جێبەجێ بکەین. ئەس خۆ وەکو کەس ئەچ بەلێنا نادەم بەلێنا تنێ ئەس دەم ئەس دل بەغدا دەنگ و ڕەنگت بی خەلکی بم دل ئاستی بی ئومێدێ تۆ بم دل ئاست پێشبینیێ تۆ بم و بەرژەوەندا ملەتێ من کیرێ ئەش دل وێرێ بم و ئەگەر بەرژەوەندیا ملەتێ منە بیت هەندە کێشت ئەساسیەت هەین ملەتێ مە لوێرێ بێ بنێ یەکلاکرن مافت منە. ئەکەر بەغدا خرێ سە ناوێ من تاپو بکەن ئەس خۆش ئێ بەرهەڤنینم چم چوار ساڵ بەغدا بژیم. ئەی بۆچی ئێستا ئەچیت؟ ئەچم بۆ ئەوەی دیفاع لە بەرژەوەندی خەلکی خۆ بکەم خەلکی کوردستان بکەم. باش تۆ وتت هیچ بەڵێنێک نادەم. بەڵێ. بۆچی بەڵێن نادەیت؟ بەلێن ئاخر لە چی ئەترسیت کە بەڵێن بدەیت؟ هەموو شتێک هەموو تشتێک گرێدای بەرژەوەندی ملەتێ بە واجبێ منە بکەم ئەو نابیتە بەلێن. ئەوە من پێ چێ بیت ئەز درێغێ ناکەم. ئەوە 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 منە کرد بزانم پێ چێ نەبیە ناکرێت. Belê. Tu zanî perlemanî deng taswît e. Kurd pê ehsen ehwal 50 heta 60 endamane. Çendê 329 dengdanê em çi ca nabin. Divê îlla rêkewtin û îlla rêkewtinê siyasî îlla mesela hende car muqayezatê siyasî çi dibin. Baş. بەڕێزتان لە هەرێمی کوردستانە لە بواری وەرزشا کارتان هەبووە، لە بواری لاوانە کارتان هەبووە، بەڕێوبەری گشتی بوونە، بۆ ئەمانە چ پلانێکت هەیە؟ چییە کرد لە نێو پەرلەمانی عێراقا هەم بۆ چینی لاوان هەم بۆ وەرزشوانان؟ وەڵاهی وەرزش وەکۆ کورات دەم الحمراء لە ناو خوێنی منن ناتوانم وەرزش لەوێ بێت و هەوڵ نەدەم دیفاعی لێ بکەم. ئینشاڵڵا تاکید لەوە دەکەین کە کاری باش بۆ وەرش و لاوان بکرێت بە تایبەت لە بواری ژێرخانی وەرزشی بوارێکی مهمە چونکە کە ژێرخانی وەرزشیمان نەبی ناتوانین وەرشێکی پێشکەوتومان هەبی ناتوانین نەتایجی باشمان هەبی ئەوە ئەوە شەنگستەیە با بڵێین ئەساسە ئیتر اهتمام بە دروستکردنی کەوادری فەنی لە حکام و لە مدەڕبین ئەوش ئەرکێکی ترە. با بڵێ ڕاگەیاندنێکی وەرزشی باشمان هەبیت ئەوش فاکتەرێکی هاوکارە. بتوانین تەسقیفی جەماوەر بکەین هەندە جار جەماوەر بوویتە سەبەب کە وەرزش لە شوێنێک پێش نەکەوی سلوکی جەماوەر. ئەی بۆ لاوان؟ لاوان وەڵی لاوان بەپێی هەموو حسایات ئەوانەی عمریان لە 35 تا 15 تا 35 ساڵ تقریبا پێنجی سەدەی کۆمەڵگا عێراق کوردستانە ji ber هەندێک geleka مهمە ئەم هەوڵ بدەین هەموو ئەمرازێ و گازندیان هەیە بە تایبەت لە نەبوونی کارە. وەڵی حەقن گازدەکان لە شوێنی خۆیانە. هەوڵەدەن هەلی کاریان بۆ بدۆزنەوە چ لە کەرتی حکوومییا بێت چ لە کەرتی تایبەتا بێ. وەڵی ئەوە ئامراز زۆرن یەک لەوانە پەنامان بۆ برد مەسەلەن مەشاریعی کچکە. کە حکومەت هەندە پارەیان دەدایە بەڵام لەبەر ئەوەی نەبوونی بودجە جارێک ڕاوەستا کە تا حدێک باش بوو بەڵام ئێمە محاولە بکەین تەهیلیان بکەین دەورات بۆ بکەینەوە دەوراتی مهنی بۆ بکەینەوە بۆ ببنە ئیتر لەگەڵ ئەوەی بەرزکردنی هەستی هەست هەستکردن بە بە هاوڵاتی بوون بۆی ببنە تاکێکی چاک و پاک و بەرهەمێنەر لە ناو کۆمەڵگەی کوردستان و لە کۆمەڵگای عێراقیش. کەواتە کاریان بۆ کەن، بۆ هەلی کاریان بۆ بڕەخسێنن. بێگومان، بێگومان ئەوە ئەرکێکی من دەبیت. باش کاک چیایی ئێستا چینە نێو خەڵک ڕووبەڕووی پرسیاری خەڵکت دەکەینەوە بزانین خەڵک چ پرسیارێکی هەیە و چ داواکاریەکی لە بەڕێزتان هەیە. بەچاوان. فەرموو بابە. کاک چیایی کاندیدە بۆ پەرلەمانی عێراقی باشە تە چ داخواز لوی هەیە ئەو بچتە پەرلەمانی عێراقی چ بکەن؟ داخوازم ئەوە کو چیتە پەرلەمانی عێراقێ بگشتی و مافی کوردا دەست خودە بینن ئەو کوردە چنەویر نەمینە حەفکای کو دبە چونکو حەفکای کو دبە فایدە کو فایدە کوردا ناکرد تشتی باش ئەوە کو ئەف پەرلەمانتارت کو چنە بەغدا پێکڤە یەکگرتنەکە باش بکەن و داخوازا مافی کوردا لێرە بکەن. باش کاک چیایی ئەو دبێژیت ئەگەر هین چونە پەرلەمانی عێراقی خەلکێ شێخان ژبیر نەکەن و شێخان ژبیر نەکەن یا دوێشێ ئەگەر چون ئێکگرتی بن گەل با بێژین فراکسیونێت دی پەرلەمانتارێت دی. داخوازەکە ڕەوایە داخوازەکە ڕەوایە ئەکید ئێک دەستی و ئێک هەلویستی لوێرێ گەلەکا گرنگە کورد خۆ کەمینەنە لەناو پەرلەمانێ عێراقێ یانی من گوت 56 ئەندام پەرلەمانتار دەرباستان بیش ژمارە 329 ji ber hindê eke pertewaziyek ji hebît hêşta dê biryara me lewaztir bît û sangê me ji dê lewaztir bît. Zor hewl den ku heker heta di berjewendiya hewa jî danebît wekû hizb dê we bikin ku yek deng û yek helwêst bin. Wellahî dê tu wêrê em wekû Kurd reftarê bikeyn. Berjewendiya bala Kurdistanê û Kurdistaniyan pêçavê me bît, pitir ji berjewendiya take hizb bît. Daxwaza serkeftinê bo Mamî Çiyayî dikem. Daxwaziyek tirê min e hey. Ev e teqrîben şeş sal ez van me'reza min hevalê tên Şingarî zor hez dikin yanî ji dil hez dikin çine ser warê xwe ve. Em hez dikin ew karekê ji dil kin hemî parlamentarê Kurd bi hemî hizba pêk ve yek dest bo me wez'ê hevalê me yanî mirovê me birayê me Kurdê aware bîn. Wekî belê Kurdê Êzîdî û hemî Kurdê hem bi zifrna ser cihê xwe wekî pêşî 16 Oktoberê bo me lê bikin heve. Baş. Kak Çû hîndê çi kin ji bo ku ev xelkê vegerte ser cih û warê xwe? Wellahî di vî warî de rêkeftinnamek jî heye li mabeyna hikûmeta herêmê û hikûmeta Bexda. Rêkeftina Şengalê. Bes hinde aliyê te yên yê derekî û hinde yê navxweyê Iraqê jî de ev rêkeftina nehêla cîbecî bibît. Bi taybet. Dê çi kin ji bo ku ev rêkeftina cîbicî bibîtin? Wellahî em dê fişarekê êxîne ser meselen Serokê Encûmenê Wezîrayê Iraqê, Wezîrê Daxiliyê ku vê rêkeftinê cêbecê bikin û ev xelkê heqê wa ye çunku yê perîşan bîn ev e mawê. Bes bi axiftina yan jî dê bi kirdar hîn? Na dê bi kirdar key ne. Ev e êk ji erkê me ye. Êk ji erkê me ye û heqê vî xelkî ye. Xelkekî dilsoz, xelkekî zerara dîtî destê DAIŞ, destê kiçê te jin ku xwişkê me ne. Carê çarenivîsê we diyar nîne. Kak Çiyayî kandîde bo Perlemanê Iraqê baş e. Belê. Te divê çi biket? Me divê bo miletî biket êk û yê rastgoy bît. Wekî dî jî me divêtin ji maleka kurdperwer e. Û em niyasîn me nedîtiye kêmatî di vê malê de ebed. Ji mala Teymûrî me nedîtiye ebed ku kêmatî vî mirovî Wî çi kiriye? Geleka kiriye. Çi kiriye? Babê wî ya kirî, bapîrê wî ya kirî. Kak Çiyayî çi kiriye? Tu te hinde behsê wî kir ku wisa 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 ye. Kak Çiyayî binemala wî me dîtî şerê DAIŞ. Kak Salar, Lîwa Salar. Xebata kirî, xwîna ewî jî ya kirî, li şerê DAIŞ yê kirî û çi kêmatî me li dev vê malê nedîtî. Baş. Gelek cara gilî û gazinda dikin ji parlementara dibêjin hek wextê kandîdin sed cara dihêne lêk me dengê xwe bide me û bide me û dê berze bin. Baş e. Te çi daxwazên kak çiyayî heye? Mica ev e wekî te gotî kandîd e dê dengê xwe deyê ku dê xwe berze ket ev e Ez bina malê dinyasim û wî jî şexsiyet dinyasim, ew min nanyasî. Wenî ne ew min nanyasî, bes ez wî dinyasim. Ew neşit lepê min xilas bît bêjîtin pa evî mirovî dengê xwe da min. Wî neşit Yê niyasa min têkeliya li gel mala wî heye. Tu jî mizîrî? Ez jî mizîrî me. Ji ber mizîriyatiyê wisa Ne, ne. Bê mizîratiyê derrexekî ji maleka kurdperwer e. Em bi cuz ew me nanasî jî bes em bi Wî ew şiyan heye bişte Perlemanê Iraqê berevanî ji mafê Kurdan. Baweriya bi şexsiyeta wî ya heye, şexsiyeta wî geleka qewî ye. Tamam. Ha wa min baweriya heye diket bû menteqê jî diket. Û dibû Kurdî nîş jî ket. Ha yani min baweriya geleka vî camêrî ya heye. Ne ku ez nikû dibêjim. Ha Xizmê wî? Ha Xizmê wî? Na. Na. Bo berjewendiya xelkê neçûne bi xwe çûne. Xwedê hemî bi xwe çûn. Her çiyê çû perlemanî bi xwe dikin. Baş e, te çi daxwazî li çiyayê Teymûrî heye? Daxwaza me ve çavî li xelkê bît. Mebesta te wekî yê dî nebît? Wekî yê dî nebît. Wextê dî jî neşê ku hem ya pêk ve girêdê. Çê dibît hinekan kar kirbî. Şûn. Ne camêrî maleka mezin e û. Kandîdê dî ku bûne parlamentar. Xwedê êdî geleka nekiriye. Geleka nekiriye. Êd partî bin û yê dî jî bin. Hemî pêk ve hemî. Erê bi Xwedê. Te divêt kak çay wek wan nebî? Daxwaza me wekî wan nebî. Çavî li me bîtin, çavî li xelkê şêxan bît. Kak çay ew dibêjî piraniya yê berê tiştek nekiriye. Tu dê wek wan bî ev e yek. Ya duê ew e dibêjî tu çavê wî li genca bî mebesta wî helîkar e ji bo genca birexsandin. Baş e hîn çi ken ji bo van? Rastî li vêrê wekû heqîqeteka tarîxî ev e sê xolê di perlemanî ne. Qeza Şêxan nûner nebûye di perlemanê Iraqê de û di perlemanê Kurdistanê jî de. Evê ji karîgeriyeka xirab ya hebûyî. Çunku çi perlemantar nebûyne bibine sened bo qaymiqamê jî biçin eke mafê di vê qezayê li tewzîfê, li budcê, li jimara proja ji kem û kurî tê de bin kes nebûye çî meselen bersîngî wezîrekî bigirît, bersîngî muhafizî bigirît bêştê bo çev qeza mexdûr e. Eger ez çûme wêrê bi taybet Bexda min bernameya hey çunku ev qeza carê bi resmî aîdî muhafiza Mûsil e. Em gel biraderê me yê dî evê di madê mireşeh û dê bine kandîd ser madê 140 pêk ve fişareke mezin li Encûmenê Parêzgeha Mîsil û Parêzgerê Mîsil bikin bêjinê hisa vê qezayê bidenê. Heşt sedê ye, deh sedê ye nizan biza bi çend e. Ji mara muwazifa lazim e bo dabîn bikin. û ji meşarîa jî û li Bizcê jî. Çunku vê qezayê heta nû. Parêzgeha Mîslê bo vêrê tiştekê nake? Nexêr. Na walla ev tiştê hatiye kirin ji ez xwe li vêrê ku rêveberê giştî Werşû Lawan pismamî behsên dê kir. Li vêrê navendeke Werşû Lawan ya heye teqrîben du milyar dînara ser demê min wextê ez rêveberê giştî Werşû Lawan me li vêrê danay. Gel yarîgeheke topanê 500 kursî ne 700 milyara 700 milyona ew ji me li vêrê danay wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ema Bexda tiştek nekiriye. Piştî 2003 çi budce bo vêrê texsîs nekirîne. کاک چیای بچیت چی بکەت پەرلەمانی عێراق؟ چیای بلا بەرەوانیە بۆ مە بکات. دەویشیان هەبیت بکەت؟ ئینشەڵا. تە باوەری پێ هەیە؟ چ کریە کاک چیای بەرینۆکە؟ ڕێ شەهیدیە. پۆوی بخو چ کریە؟ ئەوژی گەلێک کرد کری ویژی. بۆ ڤێرێ؟ بۆ کوردی نیە کری. کریە. باش. بچتە بەغدایە چ بکەت؟ بێ شک ئەم هەمی چای نیاسین بەرین کە یا پێ چی بی دکەتن نە هەوجە کە ئەم مبالغە کە کەمی وسا چایی کوڕی شەهیدێکیە ماموی شەهیدە. باشە تەدڤێت چ بکەت یا چو پەرلەمان عێراقی چ بکەت؟ ئەو چتە پەرلەمان عێراقی یا بێ شک یا پێ چی بی دکەتن؟ 2003 ئازاد بی نەوەکی با منتەقە دیترێ هەموو نوتەی کرد ئازاد بی شێخان غەدرە لێ هاتیە کرن بجاکە چی تەوێ بێ شێ غەدر لێ کریە؟ حکمەتە بەعس حکمەتە بەعس لێ کرد 2003 تا پشت 2003 2003 تزانی هێشتا وەکی مادە 140 مەگرێ دوو حکمەتە بە یعنی گەلێک حکمەتە مەشولە بۆ کری حکمەتە خارجی هەندە تشتی بۆ کری هەندە مەشارعی کەم وەک شارع وەک تشت هەکە مۆچیای بچیتە وێرێ بە جامەدش میسل باشە پارێزگا موسڵێ گرنگیە ڤێرێ دەت یان نا؟ خودێ تشتێکی کێم یعنی ناوە ئەم بێژین چی نابێ مرۆ حەقی بەرزەکەتن بەس پتر ئەیە بخود کەن هەکە تشتێ بکەن ژی بۆ معنی وەک ڕەمز دا نەبێژن کو شێخانە پشتگاوەتە بخو ڕەمزی تشێ هەکە مام چای بچیتە وێرێ بێشک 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 ئەز مقابلی ژی بێژم یا پێ چی بیدی بۆ شێخان کەتن و ناوە مبالغە ژی ئەز مقابلی بکەم ئەگەر نەکە دەگلی و گازدال ڤێرێ لێ تو زانی دکەتن ناوجەز گلو یا پێ چی بی دکەتن باش کاک چاوت بێژیت بۆ نمونە ئەگەر بوو پەرلەمانتار هیندێشێن فشارەکە لە حکوومەتە خۆجهیە میسلێ بکەن کو ئالیکاریا ڤی باژاری بکە. من ئاماژە پێکری نوکە ژە قەزا شێخان ڕسمی قەزاکە بسەر پارێزگا میسل ڤە و واجبێ حکومەتا میسلە یا خۆجی بەشێ ڤێ قەزای دابین بکات ئش ژمارە فەرمانبەرا. ئەڤە پێویستە بەس ئەو نادات هیندێ چ کەن؟ ئەم دێ زەختێ لێ کەین ئەم دێ دەخوازیش لێ کەین ئەگەر نا ئەم دێ پەرلەمانی دەکەینە کەیسەک و دێ سەر ڕاوەستین ئەکەر نەکات مەعنای یە مافێ ڤێ قەزایەت خۆ کو ژمارە دانیشتوە بزە بدە نزانم 10 سادێ 8 سادێ مافێ وە ژمارە موظفە و ژمارە پروژە و بودجێ میزانیە جم. Ez ê pirsyarek li te bikim. Dîratiya rêka Duhokê û vêrê yan em çûne Duhokê hatine Şêxan Fleksê te kêm bûn. Sebeb çi fleksê te kêm in? Wallahi êk min îman pê nîne. Yani ev hinde fleksa bin alem zanî Çiyayê Teymûr kandîd e û jimara wî çend e. Ev boçûna me û bes e. Ya dibêje ev îmkaniyatên mezin ê darayî pê pê dibin. Yani hindek kandîd. Hizbê hinek pare bo hewe serf nekiriye? Wallahi harîkariya me hatiye kirin bes têra hindê naket ev jimara fleksa vê hindek kandîda danayî. Bar bike hinde kandîda yê temê hesaba me ne taybet partî. Çê bît ew çar sal dwêre ew perlemanî hemî mûçê xwe werbigirin têra bes fleksê wan nekat. Yani ev sebeb bûye hokarê darayîne. Hokarê darayîne wekî dijî qenaet tasawira me ke çend fleksek mirovî hebin li bajarî ku her serekolanekê her şeqamekê yek dua kevin alemzanî Çiyayê Teymûr kandîdê Partî Demokratî Kurdistanê ji mareyê 22 li ser vî bazneyî Ez bêjim bes e kafiye. Baş. Yefere me dengê xwe hebit li Bexdayê û geleka giring e îro ke xelkê me li wê dir bitin û parlamentarêt me dengê xelkê xwe gehînte Bexdayê. Baş, daxwaza te çi ye? Daxwaza min ya êkê xelkekî betal me ye gelek rastî yanî wekî nabêjin xelkê feqîrê ev ê ser şari'a bila nemînit. Xelkekî hey bila wekî bêjîn bila çike ensaf kefte tê de. Meselen ê hey gelekî feqîr yanî dibêjîn wê hey 10,000 dînar nîne. Ev hinek daxwaziye bûn, taybetî bo genca bû. Hîndê çi ken ji bo genc û lawa? Wallahi bo genc û lawa em bes barê dareya hikûmeta Herêmê Kurdistanê baş bît. Me bawer e dê careka dî kar projê biçîk ket. Û li Bexda jî ew karî pê dikin. Pişka herêmê bêt ekîd dê wezê de. Eke em şiyan pişka hîn şerê servî pişka herêma Kurdistanê. Belê eke em şiyan pişka herêma Kurdistanê ku ev anûka 12.56 dabîn keyn dê ne bes moçê pê dabîn keyn dê ew projêt rawestiyayî ew projêt me eniyet hebû planê dabû cêbecê bikeyn dê cêbecê bin. Ew proje cêbecê bibin min bawer e dê derfetê karî jî hebin. Derfetê karî jî dê peyda bin, pare dê kevîte bazarî. Gerek ku cîbcî bî. Hîn dê çiken ji wî ku cîbcî bî. Bo cêbecêkirina mazinê. Belê, pişka herêmê jî. Pişka herêma Kurdistanê em dê şerekî kein. Şerekî merdane çunke ya girêdaye berjewendiya xelkê me ve û jiyara xelkê me ve. Xelkê me gelekî mandiye. Ev e va ji 2014 heta nûke ku ew moçe lê hatiye birîn, ew budce lê hatine birîn. Heke em şiyan wê dabîn bikin, bi tesewira min ev girftê di vêrê jî di gelek sibih bûn. Heke bi êk carî nemînin. Ev e çiyayê Teymûr. Kanî de bû perleman. Bes ê menteqê ye. Ji ber hindê. Ev dê bi mirovî ket, bo êsimê dê ket. Pa ez eger kandîdek bim Duhokê hatibim. Bo hewa nakem. Ek kabrayekê baş bim, yê şûrker bim. Belê belê hemû dê ket. Ê. Bes te got yê menteqê ji ber hindê. Yê menteqê ye, welê welê. Yani yê menteqê li pêş ya min e. Kak Çiyayî kandîde bû perlemanê Iraqê. Baş. Ez çêtir îhtîmala ji te wî biniyasim. Ehê. Ez bavê biniyasim rehmetî. Ez mala xwe biniyasim. Te çi daxwazî lê heye? Min? Erê. Daxwaziya min bo Kurdistanê ji bikin. Çine Bexda hiqûqê Kurda yê wêrê bo vêre Dirust ken. Mebesta te ew e bo berikê xwe şûl nekin û bo Kurdistanê bikin? Bo Kurdistanê ket berika xwe ew tiştekî dî ye. Ew miaşê wî ye miaşê xwe ye hey. Bes ew şûl ketin bo Kurdistanê. Yê dî şûl kiriye bo Kurdistanê? Parlamentarê dî? Hemiyane. Me divêtin û em hez dikeyn ka Çiyayî bi ser bikevît û biçîte Perlemanê Iraqê temsîla me şe'bê Iraqê biket û xaseten we xisûsen me Kurda. Û me divêtin ku miletî şol ketin û xir egera wî bo miletî bîtin û bo şe'bî bîtin, bo feqîr û jarî bîtin, ne wekî hindeka bo mansibî bîtin û bo para bîtin. Kak Çiyayê, ew dibêjît em dixwazin biçine Bexdayê bo mensib û pile û post û berjewendiyê dixwe neçîtin bo mafê di xelkê Herêma Kurdistanê biçîtî. Bêguman. Tu dê bo kîşkê çî? Wellahî ez dê bo berjewendiya miletê xwe çim. Eger bo pila posta bî, Bexda xerê ser navê min çêkin ez naçim. Ez xwe ez xwe mudir am im, îmtiyazatên min baş in, her yê madî her yê manewî. Nûke ji du pilê dî bûm pêşniyar kirabin nêzîkî mesderê qirarê li Herêma Kurdistanê. Min eveya îxtiyar kirî, çar sal li mala xwe dûr kevim, li eyalê xwe dûr kevim, xweştivî xwe dûr kevim. Çima pîstirîn asîme li dinyayê, xetertirîn bajar li dinyayê û dê li wesatekî şol kem hemî ew perlemantar dijî Kurdan e û dijî mafê Herêma Kurdistanê ne. Ez dê çima mafa mihewlê kem berevaniyê lê bikem. Heger ne bi Xwedê ez bo pilapaya jî naçim, ez bo para jî naçim. کاک چیایی چوینە نێو خەڵک ڕوبەڕووی پرسیاری خەڵکمان کردیەوە خەڵک هەم پرسیاری هەبوو هەم داواکاریش هەبوو بەڕێزیشتان وەڵام دانەوە ئێستا خولەکێک بۆ تۆ هەم دەتوانی بانگەشە بۆ خۆت بکەی هەم بەڵێنیش بە خەڵک بدەیت فەرموو. ئەمن چیای تەیمور عەبدالم، کاندیدی پارتی دیموکراتی کوردستان پارێزگا دۆکێ بازنەی سێ کو پێک تێ قەزایت ئاکرە بەردەڕەش شێخان. ڤی بازنەی کو ژ هەر سێ قەزا پێک تێت حەقێ دەنگدانێ هەی بمن داخوازا خەلکێ هەر سێ قەزا دکەین باوریێ بدەنە من و ئیشەڵا سەردەستێ تو دەنگێ تو ئەگە گەشتمە پەرلەمانێ عراقێ دێ داکۆکەرێت مافێت هەرێما کوردستانێ بم تایبەت بە هەر سێ قەزا و دلوێرێ ئیشەڵا ئاستێ پێشبینیێ تو بین ئاستێ هیوی ئومێدێ تو بین و قەت ممکنین ال بەغداد خاو و سست بین و بێ دەنگ بین بێ هەلویست بین بەرامبەر کێشێت ملەتێ مە و مافێت پێ و بەرژەوەندیێت پێ لە بەغدا. بەڵێنمان لە کاک چیایی وەرگرت، با بزانین ئەگەر بووە پەرلەمانتار تا چەند دەتوانێت ئەو بەڵێنانەی کە بە خەڵکی هەرێمی کوردستانی داوە جێبەجێیان دەکات. تا پرۆگرامێکی تر، هەروەها کاندیدێکی تر، هەر لە خۆشیدا بن.